Em şervanên Berdan TV ev dem û hemû demên we bi xêr û xweşî bin. Em îşev jî digel we ne digel waneyeke dîtir ya zimanê Kurdî ew jî karê daxwaziyan. Wek me gotî me çend yanî formên kara hene ji aliyê form û ji aliyê erk ve her kar cuda ne yanî. Em ê niha li ser karê daxwazî em ê rawestin û li ser formê wê jî em ê rawestin. Di pêşiyê de em ê vê helbestê bixwînin vê du helbesta Dîlber Dîlber tu were carek Dîlber tu were carek da ez te bibînim ez dil bibînim. Ez îro li ser textê suxuntîrê evînim derûnê zemîn. Di vir de ev were karekî daxwazî ye. Ketanî ew jî helbestvanekî Kurd e dibêje guh bide ax û ah û fîxan û lerz û kovan dil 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 di dil dayiyê disojin kûj û ka û xirman. Guh bide bida ew jî karekî daxwazî ye. Yan tev jî guh bida karekî daxwazî ye. Em werin karê daxwazî dema di karê sade de bi çi rengî ye, di di peyvên daraştî de çi rengî ye û di peyvên lêkdayî de em ê şirove bikin. Kar di peyvên sade de wek nivîsîn. Baş e, me got ev dema bûrî ya nêzîk wê nivîsî. Baş e. Rikê wê çi ye riha wê nivîsa. Ji bo karê daxwazê em jê çi dikin? Em ê bêjin binivîse. Baş e. Me di vir de çi lê zêde kir? Bê û ê me lê zêde kir. Yan ji bo kom em ê bêjin binivîse, binivîsin. Me li vê de çi lê zêde kir? Me ê lê zêde kir û bê li pêşiyê me hebû. Ev weke peyvek sade. Peyvek sade tu bixî tu rêgê wê, zirkê wê kar karekî çêdikî. Eva hinî ev jê re dijî çi? Ev cînavê li kawa. Baş e, ev ji bo tak e. Ji bo kesek ye ev ji bo kom e. Baş e yên ji bo kom e. Hemû corên dîtir yê peyvên sade bi vî rengî têne avakirin, kar tên avakirin. Em ê werin karê ji peyvên ji peyvên darastî daraştî peyvên daraştî. Peyvên daraştî ji du birg ji du birga pêk tê. Weke bêjê wek bêjê badan. Badan. Ev pêşgira ev paşgira. Ji du peyva tê yek ji wan pêşgira. Weke badan, wek rabûn. Rabûn. Ji du a tê, ji ra ji bê. Di vî di vê de em ê. Di va peyvên daraştî de, di van peyvên daraştî de em ê pêşgir bihêlin em destê xwe nadin. Baş e, em ê deynin peyvê da. Ew deynin ra. Baş e, em ê werin dan. Dan. Ev çawa e? Rihê wî çi ye? Bîr e. Bûn. Rihê wî çi ye? Bîr e. Baş e. Me diwanê ditir de jî me rihê kar me em rihê kar ev çawa e? Baş e. Em ê çi kin? Em ê bêrê zêde kin. Em ê bêrê zêde kin. Ba, bê, ra. Em ê bêjin ba bida. Te çi anî te rikê wê anî. Da. Ba, ba bida. Yan ji bo ku ê bêjin ba bibin. Te îşê xwe ji vê neanî, te tenê ava hinî terekkî kar ji vê derxist. Ji peyva doyê ya dareştin. Ev jî rabûn, rabibe, ji ber du de ra bibe. Tu hûnê jî dikarî di nivîsê de bijî lê kurdî dibêjin rabe. Ewa rabe jî karê karê daxwaz. Ev weke daraşt. Bo nemûne em dikarin gelek nemûneyên tir li ser bînin. Ev em ê herin ev li ser peyvê daraştî. Peyvê lêkdayî ji du peyvan tê. Eva pêşgira, ev ji pêşgira lê peyvên daraştî Em ê werin ji peyvên lêkdayî. Lêkdayî. Yanî yê ji du peyva pêk tê. Ji du peyva peyvên hene di kurdî de ji du peyva pêk tê. Wek siwarkirin. Siwar kirin. Baş e? Siwar kirin. Siwarkirin û siwar bûn. Siwar bûn. Em ê li ser bi hevdû em ê bînin pêşkêş bikin. Baş e. Di vir de jî em ê ev siwar em ê deynin alîkî siwar. Ev siwar em ê deynin alîkî siwar. Em îşê xwe em destê xwe nadin peyvayekê. Em ê werin kirin. Kirin ji çi ye? Kirin dibe kir ve regê wî çi ye? Kiya. Baş e? Em ê bê lê zêde kin, em ê bê lê zêde kin, bê kî li vir zêde kin, bê kî li vir zêde kin. Baş e? A. Ev yê vê çi ye? Bû wek me dît rikê bê ye. Wa ev ê bijê. Siwar, siwar bike. Baş e? Siwar bike. Siwar bike. Siwar bike. Yan jî wexta kurdî dibêjin siwar bike. Siwar bikin. Baş e? Siwar bikin. Silav bidin. Eva pêxista karî daxwazî. Başa ev wek bêjî karî daxwazî di dema ji peyvên sade sade bî Baş e. Dema ji peyvên sada, ji peyvên sada bi pêk bînî tê vê bêxê destpêkê de tê peyva xwe tê rikê kar zar rikê kar rikê kar zar cînavê li kar î an î. Baş e. Ev ji bo takek ji bo koma. Wek me got binivîsa. Binivîsa. An binivîsin. Baş e. Ev salta peyvên daraştî Baş e. Peyvên daraştî. Tu pêşgira wê bînî, pêşgir Tê wek xwe bihêlî, tê wek wê bihêlî. Pêşgir an jî dibêjin pêşbend jî pêşgir zaid bê zaid weke vê yekê kar cînavê yeka. Baş e. Peyva dingiyê lêdayî peyva yek zerdî zerd rgê kar yê peyva du zerd î baş e. Ev weke destûra wê, ev weke destûra karê daxwaziya. Em ê werîn hinek kar, hinek kar ew ew karên bi tîpên deng bizûwîn, bi tîpên bizûwîn an dengdêr bi dawî bin yê a dawî bin an û bi dawî bin an î bi dawî bin an yê bi dawî bin ava tê Divê navê Divê ê navê Başa ew dikeve şûna wî. Bi tenê dibêjê yanî î an li tenê de di kol de tê nivîsan. Başa ev weke nimûne. Di zimanê kurdî de di zimanê kurdî de du kar hene. Karê daxwazî ne lê ev destûr li ser cêbecê nabe. Ew jî çi ye? Wek me pêşî de gotî were were û hinek dijin here. Ev her du gotin di kurdî de bi xwe karê daxwazî ne. Baş e? Were û here. Ev kar ew destûra dike bê nakevî pêşiya wê de. Ev karên daxwazî. Karê daxwazî karê daxwazî yê nehî yanî wek bêjê negirî çi ne? Ew bêjê an na an me. Weke bêjê nexwe, nenivîse. Yan jî hin bêjin mexwe an meke an baş ew ew pivê di va herdu pêş pêşgira tê nehîkirin. Her wiha ev bonên kirînî dikarên di peyvên lêkdayî de jî weke bêjin em bêjin dest pê bike. Ev lêkirina wê çi ye? Dest pê neke. Baş e? Ew jî dikeve çûna bê de. Nehîtik dikeve çûna bê de. Baş e? Ez ê ava bikim. Bêjin ava nekin. Ev nê kete çûna bê de. Ev jî karê daxwazî ye. Lê karê daxwazî ji bo nekirinê ye. Baş e? Bi vê yekê em hatin domahiya karê daxwazî. Di vir de em ê karê bûrî yê tewaw. Karê bûrî yê tewaw. An yê temam. Çawa pêk tê? Me got çawik. Edî çawik. Weke xwendin. Xwend. An deynim xwend. Baş e. Xwendin. Eva demê borî yê nêzîk e. Ev demê borî boriyê nêzîk e. Demê borî yê temam de dibêjî çi? Tê tenê îlê zêde kir. Dibêje xwendî. Baş e xwendî. Ev wekî navê birêkar. Em ê paşê bi berfirehî werin li ser wê rawestin. Bes ji ber ku em vê û di deme de bên cêbwar, jêbwar. Wisa jî di hinek rêzimana de wisa dibêjin. Belê bînerê bînerê hêja em ê ji bo heftiya borî me wana pêşkêş nekir em ê vê em ê hinekî kurtiyekî li ser berkarê diyar û berkarê nediyar di ristê de. Em ê hinekî şirove bikin waneya bê em ê bi berfirehî em ê şirove bikin. Ez dibêjim yanî ji aliyê erk weke bijî, ji aliyê form kar me hemû şirove kirin. Me da xuya kirin rengê kara hemû ka. Her wiha me da xuya kirin ji aliyê têper û ne têper çawe, karê têper çawe, karê têdepir çawe. Lê berkarê diyar û berkarê nediyar em ê niha hinekî li ser rawestin. Em ê wê jî ji bo we bo bînerê hêja em ê şirove bikin. Eva yanî di vir de di ristayê pêda min bizinek kil baş e. Min eve cînav an bi kir bi kir an cînav baş e. Bizinek vê vê çi ye? Berkar kirî karê çi ye? Karê têper e. Karê têper e. Karê têper. Eyvah. Mirovekî sêvek xwar, mirovek erê ne niyasa, ne niyasa yanî nehatiye naskirin, ne diyar ew kiye, sêvek xwar. Eva ev jî karekî têper e. Sêvek ber ber kar. Baş e, mirov cîna an dikir. Dirista berkarê nediyar ev e. Bizinek hat kirin. Sêvek hat xwarin. Te çi kir di vir de? Te cînav an dikir. Dikir an cînav te rakir ji gel derbê bi alîkariya bi alîkariya karekî tênefer tênefer hat karek tênefer e hat kirin hat xwarin baş e ev li ser bekirê diyar û bekirê nediyar. Ev weke destpêk ew bi xwe wana gelekî dirêj e. Wek destpêk em me got em ê ji we re şirove bikin ji bo heftiya bê em bi berfirehî li ser vê waneyê rawestin û em xwe amade bikin ji bo waneyeke dîtir ya zimanê kurdî ku ew jî gelekî giring e. Heta heftiyeke dîtir bimînin di xêr û xweşiyê de û li xwe bixabitin. Şev baş.